ویلایەتên Yekgirtiyên Amerîkayê ragihand ku wan û Rûsya li ser hin zeveran di hundirê Sûriyayê de yên ku hêzên hevpeymaniya navdewletî ya li dijî Daişê lê dimînin ji bo qedexa firînê rêkeftina. Fermandarê hêzên esmanî operasyonên deveranavîn Jeneral Charles Brown doh ragihand ku doh wan û Rûsyayê li ser hin deveran guftûgo kirine. Ew deverên ku hêzên hevpeymaniya navdewletî ya li dijî Daişê li Sûriyayê lê dimînin. Brown li Washingtonê diyar kir ku deverên li ser rêkeftina dikevin bakurê Sûriyayê û hîn tu deverên destnîşankirî tune ne. Lê li gorî Brown wê ew dever ne berfireh bin. Jeneralê Emerîkî tekez kir ku armanc ji vê rêkeftinê dabînkirina astekî ji ewlehiya hêzên Emerîkî yên li ser zemînê ye. Amaje boyekê kir ku rêkeftin li ser deverên bombabaran li ser wan qedexeya û ne beşeka ji rêkeftina li hev hatinê. Herwiha Brown diyar kir ku Rûsya ji aliyê xwe ve hin dever û balafirxane ku tirsa wan li ser hebû destnîşan kirin. Ku Rûsya naxwaze balafirên hevpeymaniyê li ser bifirin. û di heman demê de Brown tekez kir ku tu carî balafirên hevpeymaniyê li ser wan deveran nefiriyane. Têzanîne ku di tişrîna yekem ya sala 2015 de Washington û Rûsya li ser rêkeftineke li hev hatinê imzekiribûn bi mebesta rêkxistina firîna balafirên şerker li esmanê Sûriyayê ji bo nehiştina tûb û yerên li hevketina balafirên her du welatan li ser esmanê Sûriyayê.